Spêde baş e. Arî her çend tu biraderekî nizîkê min ê bes lanayê ciwantir li te badînê badîna wê baştir bû. Û te ez nenasîme ve Arî ev ji bila Xetayê lanê ew xetayê lanê Dilbirîn ew xetayê lanê. Xetayê Arî ye nihêna Werzê nêzîkbûna ke werzê havînê de geştyareke zêde li başûr û naverasta Iraqê dê qesa sînorê qeza Agirê kin. Hêşta em di werzê biharê de yîne. Noke jî geştyareke zêde dihêne cihên guzarên Akrê ji ber ku hêşta giyayê kes ke cew an bijin keşûhewa gelekê yê xweş e ew bû sedem ku heta nû ke geştyareke zêde bi taybetî di rojê pêncşem, eynî, şembî qesa sinorê qeza Akrê bikin. Li ser va kuy va pisyara pêşveçûna kerdê geştûguzarên mêvanekey rêveberê geştûguzar Akrê birêz Emîn Selîm Herinî. Kak Emîn eger derfet bî bêhe vêre giştî eger em behsa rewşa geştûguzarê bikin sinorê qeza Akrê bi hukmê hindê ku geştûguzara Akrê ki li wan ciha ye ku gelek cihên guzariyên heyîn. Nûke bi giştî rewşa geştûguzara li sinorê qeza Akrê çi ye? Pêşekê bi xêr bê serçava kak Dibirîn. Tu zanî Akrê bi xwe bajareke her çar werzî ye bo geştyaran. Ev sala jî te dît li werzê biharê kerema Xwedê û ev baranê hatîn têkrayî dol û nihal û çiyayên Akrê têkra kesek bûbûn û her qunceka tu çûbûyê tu dibînî ya tijî geştyar û seredankera ye. Di vê re de min divêt îşaretekê pê bidem ku ev sale min ya balkêşek bû tiştek bû min min zor geştyarên bajarê Silêmaniyê dîtin ku wan Hokareke çi bû? Hokareke nav û bangê Akrê nav û bangê Akrê çûy ciwaniya Akrê çûy mirov dostiya xelkê Akrê ya nav û deng bî tên yanî heta wê rojê min seredana cihekî geştyarî kir min min dîtin grûpin tên. Spas bi wan şerîka, bi rastî bibûrin ez navê wan nizanim, bes spas bi wan şerîka ku seredankera bo me li bajarê Silêmaniyê tînin. Seyda ez pirsarekê bikim, yanî madem ev lînkê heye yanî başûr û naverasta Iraqê grûp bin, bo çi heta nûke ev yanî peywendiya nebûye ku li parêzgeh bûn min Helebçe, Kerkûk, Silêmanî, Îdara Germiyan, Raniye bêne vêre û li vêre jî heman şêwe biçine vêrê. Yanî ev e divêt geştûguzar Rêk bixîtin yan. Ev e şerîkatên geştyarî ne. Şerîkatên geştyarî ne û em palpiştîn me gelek cara jî ev e îşaret pê kirî. Bes bi xweşhalî ve ev e du sal e ke ez mulaheze dikim ya dest pê diket. Xaseten bû bajarê Akrê. Çunke bajarê Akrê hatina wê ya nizîk e bo hemî bajara senter e. Rêkê tên hemû kerema Xwedê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê du saet in. Zîtirîn wext digene bajarê Akrê. Nav û bangê bajarê Akrê û xwarina bajarê Akrê û berhemê xumaliyê bajarê Akrê ev e wekiriye ku geştyar û seredanker bên bên seredana bajarê Akrê bikin, cewekê xwe ji va ejwa de bibînin û zivirin ev. Gelek hokara kir. Ez ê behsî hokarê berhemê xumalî kim. Ew ê çend Sebeb yanî bo eger ku xelk berê xwe bide te êre. Çunkî noke eger berê xwe bidê kake emîn hikûmetê Kongo vî sevalê rêkxistîn bû nimûne beremekî wekî birincî, wekî simaq, wekî hijîr û heta axîrî vê rehe re. Eva bûye sedem ku xelk meîşetê wan bikevîte ser vê hindî û bo hikûmetê baştir bît û bîbite handerek bo hatina geştyara. Cenabê te bi xwe ew festîvala berhemê xwe malê jî tewa me kirî. Bawer bike bîra min nayê teve bi data ka çend çunke me reqem hesêb kirin ka çend tannê berhemê xwe malê hatîne firotin. Kojmê pareyê ew ê me Teqdîr kirî di wê festîvalê de pitir milyareka dînarê bû daxilî bajarê Akrê bû. Yanî dabînî her kepreka me da evê, çadireka me da evê, da spêdê înî têvarî tu te jî bîtin rêkê seyareka dî ketat. Xaseten birincê Akrê zor diçû, şebirmana Akrê diçû, tehîn diçû. Ev sale eger eger Xwedê hez ketî di mewsimekî de ken ku hijîr xilas nebîtin. Tu înşallah çunku ev e her çalakiyek di bajarê Akrê de bête kirin xelkek xelkê Akrê de îstîfade lê ket. Tenzîm û tertîb û ew ser me ne û îstîfade bi wa ye. Ferîqeka topanê bêt loriyekê biket li Akrê. Festîvalek bête kirin, neşateka çiyavaniya bête kirin, ekîd ekîd xelkê bajarê dê îstîfade bike. Ji me ser pisyara xwe Gaga min nûke rewşa geştûguzarê li deverê çi ye û nûke hengû çend cihên guzarî hene bûn û min eger hat û amadekariya bikin bo werzê havînê çunkî pitirîya geştyaran di werzê havînê tê nûke bûn û min Baxçe namînin, qutabxane namînin, peymangeh namînin, zanko namînin. Çend cihên guzarî hene amade ne bo werzê bihar yanî havînê û ing pêşbînî kin ku ev sala dê rewşa geştûguzarê di werzê havînê de zûtir bît. Çunke ev şerê Îran û Emrîka wane hindek rewşa geştûguzarê li her Şerqil Ewsat bi Amedê ya kêmtir kiriye. Nisbet Akrê em ê beref havînê çîn û beref cejnê çîn. Nisbeta me me hemî bingehê dixwe. Amade kirîne. Hemîd haziriye ku baş dane. Hemîd dirist in bo pêşwaziya mêvanan. Înşallah ev rewşên menteqê ji re diborît ev şere dê xilas bî çunke bi rastî kar tê kirin ser serkertê geştyarî hemî heye li alemê xirê heye. Qutabxanê li naverast û xwarûyê Iraqê di xilas bin û herekeka geştyariya dest pê dikete ve hêdî hêdî û bo cejnê jî em pêşbînî dikeyn zêde zêde reje we zor bibît. Gaga min eger min mulaheze kir rêveberiyan got ku gelek dîzayneke ciwanê rêk xistî ev e çawa bû mesela ev hemû gul ev hemû kesk hatiye. Bi rastî em em geşt û guzarîn û Jîngeh esas e. Yanî me daîmen em tekîdê li ser parastina jîngehê dikeyn û lêre de me me zanî fer zanî em ba dayra xwe bixemlînîn li bine dara. Xwedê xwe li ser ser lêva şari'î jî berî salekî me yê çandîn yê bilind bîn înşallah çunke bereketa tê de. Zor spas Kak Emîn, Rêveberê Geştûguzar Akrê ku mêvanê me bûn behsa pêşveçûna rewşa Geştûguzarek li deverê û hatina geştiyara ew amadekariyê ku têne kirin bo werzê havînê. Çunkî pitirîya geştiyarên ku têne sinorê qeza Akrê bo cihên guzariyê di werzê havînê de ye ku jimareke zor e cihên guzariyê teyîn û ev sala arî lana maşala baraneke gelek gelek zêde hatiye. Êk li wan cihên seasê Kurdistanê êk li we qeza ku zortirîn baran hatiye sinorê qeza Akrê bi taybetî nahya Dînartê ku bûye eger Jêderê tavê gelekî zor bûn û dê şelalî zor bin. Gelek spas Dilbirîn spas. ئەو گلەی لێ کردم وتی با لانە باشتر دەتوانێت بئاخەفێ لە تۆ. ڕاستەکە تۆ هەرگیز نەبووە من بەس ئەوە ئەزانم دلبرین گیان کە پێتان ئەڵێم سپێدە باشم من ئەوە ئەڵێم و ئەوەش ناڵێ تا خۆتان پێی نەڵێن وەنیە؟ ئەگەر تۆ سپێدە باش بزانی دەستپێکێکە نییە ku bondê ku tu fêrî badîniyê bînî badînî dibijin zaraweke gelek gelekî bi sanahî ye arîşeke ew e ku hingû zor pê naxiftîne eger ne bûn min e çawa em nûke soraniyeke me ew wextê em soranî bax bin soraniya me gelek geleka baş e ew piçek xetayet arî ne divêt arî harî te kir ba bondê ku tu badîniya te baştir ba. Wa دڵنیایەوە ئینجا ئەگەر ئەو من بێنێ ئەڵێ خەتای ئاریە ئاری ئەگەر ئەو باشە ئاری بادینیەکەی ئاری ئەتوانێ فێرەکا بەس تر ئاری نە فێرمەکانە ئەشم هێنێ بۆ دەوروبەرە بۆی تۆزێک ئاوا لەگەڵ ئێوە مامەڵە بکەم و فێربم دەستە خۆش بێ دلبرین گەلەک سپاس دووبارە ماندوو نەبی ئیشەڵا گەشتیاران بتوانن سەردانی ئەو شوێنە جوانانەی ئاکرێ و هەموو پارچە جیاوازەکانی کوردستان بکەن.